Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Hop merhaba. Devran derbas Vakti ku dermanê ku tu bidê min ji min re nebî. Yani her tişt çapraz dibe. Xweda va rojê me mezintir bike, geştir bike. İnşallah îro bi dehan birayê me li vê derê ne, belkî saleke dî bi sedan, bi hezaran birayê me wê li vê derê bin, em ê tevlî bin, tevlî van civînê xwe bibin û em ê biratiya xwe bi hev re mezin bikin, bilind bikin. Lewra Xweda me ji hev re kiriye bira. Em birayê hevdû ne, mesûliyeta me derheqê me de heye. Îhtiyaciya me, hewcedariya me bi me heye. Hewcedariya me bi hiskirina me heye. Lazim e haya me ji me hebe, heya me ji hevdû hebe. Em birayê hevê dawekê ne. Em ne ji bûna menfeetê şexsî bûne hevalê hev. Ême daweke me heye. Dawa me çi ye? Dawa me edalet e. Dawa me çi ye? Dawa me hurriyet e. Dawa me çi ye? Dawa me biratî ye. Dawa me xwedîderketina li mezlûma ye. Xwedîderketina li ketiya ye, belengaza ye. Lewra Xweda edaletê emrî me dike. Divê heya we ji feqîr û fuqerayê we hebin. Heya we ji însanê ketî hebin. Heya we bera ji xortê we, ji keçê we hebin. Heya we bera ji maliyê we hebin. Haya we bera ji bajarê we hebin. Em ne wek wan partiyê din in ku ji bo berjewendiyê xwe yî şexsî, ji bo menfeetê xwe yî şexsî em li dû hina herin hevaltiyê bi hevdû re bikin. Em ne ji wan kesan in. Ji ber ku bi hevrebûna me, biratiya me ji bûna Xwedê ye, ji ber wê yekê em biqewetin. Ji ber wê yekê tesîra gotina me jî heye, tesîra xebatê me jî heye. Ger em ne bi hev re bûna, em belawela bûna, her kes ku li mala xwe bûna, wê tesîra gotina me jî tune bûna, tesîra xebatê me jî tune bûna. Ev 10 sal em li qada siyasetê ne, em siyasetê dikin, em tev jî tevlî hilbijartina dibin. Çiqa bûyerên û hadîseyên di nava welat de çêdibin, li derveyî welat çêdibin, em pê re eleqedar in. Em nabê çi ji me re lazim e. Bi her awayî em ya xwe dibêjin, em ya qenciyê dibêjin. Ya ku me bal edaletê ve bikişêne, hikûmet û dewlet û partî bal edaletê ve biçin, em wê ya dibêjin. Tedî hinek partî hene di muxalefetê de ne, dibe wextê îqtidar ya qenciyê jî kir, dîsa ez ê muxalefetê pê re bikim. Ê çima ji xwe qenciyê kir? Lazim e tu çepka bidê te bide be aferim. Na dibe çima ez ê jê re bibêjim aferim? Çima ez ê wê prîmê bidimê? Çima ez ê bihêlim ku di çavê xelkê de şîrîn bibê? Ê ne xwe dawa te ne edalet e. Dawa te ne qencî ye. Dawa te berîka te ye. Dawa te nefsa te ye. Elhamdülillah. Heta vêga me riya xwe şaş nekiriye. Hikûmet bin, muxalefet bin, kî bê bera bibê. Wextê tişkî qenciyê kir, me piştgiriyê dayî. Me gotiye aferin. Wextê ku xerabiyek jî kir, me gotiye dev ji wê xerabiya xwe berd. Vêga birayê me got, Me digot em ê navê vê civîna xwe me yê bikira digot em ê bikira Mîhrîcan lê ji ber ku Xezze heye birayê me tev di bin wê zilmê de ne me dil nekir ku em bêjin Mîhrîcan. Ê rast e rojên teng jî hene rojên ferehiyê jî hene. Însan daîma di bin şînê de jî nabe. Daîma di bin nav kêf û zewqê de jî nabe. Xweda va roja diguherêne. Ji temamê însana re diguherêne. Li îro çawa ku Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam dibêje ummeta me weke cesedekî ye, weke vücudekî ye. Wextê ku derek ji wê vücudê têşê temamê vücud jê nerehet dibe. Ê îro em jî madem em birayê hevê misilman in, Ne tenê li nava bajarê me, ne tevê nava welatê me, li kîjan dinyayê, serê kîjan dinyayê be jî. Misliman wextê ku dibin eziyetê, dibin zilmê de bin, lazim e em bi wa bêjin. Dilê me li ser wa bêşê, dua ji wa re bikin. Îmkanê me hebin, em alîkariyê ji wa re bişiyênin. Lewra biratî ev e. Wextê ku di roja tengayiyê de tu li ber birayê xwe nekevî, tu alîkariyê pê re nekî, mana biratiyê namîne. Em ji bo Xwedê hiş hevdu dikin. Em ji bo Xwedê dixebitin, em ji bo Xwedê li cem hev in, milê xwe dixine milê hevdu. Ji ber wê yekê ez dibêjim, ew kesê ku ne ji bona menfeeteke şexsî, Sirf ji bona Xwedê li cem hev bin wê muzaffer bin. Ez ji vê bawer im. Bes di riya hikmetê de, di riya hezkirinê de, di riya biratiyê de, di riya çêkirinê de em bi rê ve herin. Metodê me bere ya rast be înşallah wê Xwedê jî me muzaffer bike. Debêj ez naxwazim zêde zêde dirêj bikim. Ji xwe em derdê hev zanin. Û em dixwazin ku miradê xwe jî şa bibin, ev miletê me jî dost û neyarê xwe ji hev ferq bikin, ew jî hişyar bibin da ku bigihîjine edaletê, bigihîjine refahê û bigihîjine biratiyê. Xwedê ji we teva razî be. Esselamu aleykum ve rahmetullah.